baş Husên, siba te bi xêr. Gelo te taştê kiriye an nekiriye? Ku te nekiribe te fersendeke mezin ji destê te çû. Niha hevalê me kameraman bila vê sofreya nuvaze weyne ser ekranê. Dema ku me dema ku me li vê taştê dirêne kesê ku li xerîbiyê kesê ku li xerîbiyê dijîn an welatê xwe dûr dijîn dema ku me li vê taştê dirên weka ku herin ba dayika xwe ê xwe li welatê xwe hîs bikin. Niha li kêleka min Nezîr birêz Nezîr Büyüm heye beriya her tiştî beriya her tiştî Beriya her tiştî ku ji bûna ku me kiriye mêvan spas dikim mala wî ava. Ez benî hûn karin behsa xebatê xwe bikin, behsa karê xwe bikin. Ser çavan re ser sera hûn xêr hatin, hûn ser çavê min re hatin. Em 32 sal in vî işê dikin. Berê merkez Diyarbekir de. Way bû şeş heft sal ez em Anqerê danin. Ser îstekê em hatin. Türkiye genelî 81 île yani her kes tê li vir. Li vir işte way mutimeze dikê. İşte kavurma, meleme, yumurta, bal, tereyağê, gîş Bîngolê, Diyarbekir hep organik e. Viya taştiya kö derê ye? Ê Bîngolê ye, ê Diyarbekirê ye, ê Erzicanê ye. Müşteriyê we piranî ji kurê têne? Her tiştê, her tiştê tên. 81 îlê de em tên li vir yani. Ağalık Bingöl, Diyarbakir, Doğu ve Güneydoğu ama Batı tên. Evet. Ya piranî ji herêmê têne ne sa? Her yer ama ama ez lu federasyona federasyonda federasyonu 81 îlê de tabii ki ister istemez em tênas kardinê ji bona wê yani özellikle sivil toplum örgütü sağlık sen bu memur sen yani tu kica bêj sen kica bêj ve sivil toplum örgütü kiş tê divir yani bürokrat siyasetçi yani ahirette kî tê zatî bun godarî dikin yani. Tamam. Birêz Nezîr Bey, em karin ana li taştê birênin. Man li taştê we birênin. Na gerekî cure di taştê de heye ji ji qeliyê bigirin heta peynir û meleheme û hêk gelekî tişt di vê serfê sofreyê de heye. Dema ku me li vê taştê dirên wele me di nava nakokiyê de dimîne me kîjanî bixwe. Niha penêrê we çend cureyê ne? Heft çeşît penîre ne. Erê, viye otiye, viye lepike, viye em çökeleke, viye tereyağıye, viye örgüye, viye çubuğe, viye süzme maste dervekte. Ew maste em xwe çêdikin, em sütînin lor em em çêdikin. Kavurmeye, kavurmeyê Bingölê, melemen, portakal suyu, zeytun dervatên. Gözleme em çêdikin, sê çar çeşit gözleme henin. Zaten em çay da meşhur. Yani işin doğrusu em su dîsa li vî işê dikin. İşê me çay e. Yani herê. Çaya ve taybetmendiyê çaya ve çi ye? Çay em şeş heft çeşit em karışmış dikin, em karma dikin. Ji bona wê herkes kare bixwin yani. Herkes kare. Tama çaya gelekî xweş. Haydi ez bêjim ez yine çi bêjim zî belkî inşallah bûn uznê zatî bûn ar tên bûn dixwin bûn dizanin çawa ne. Ama müşterî zanin yani çay de em meşhur in. Hem çay de ve paş em kahvaltiyê de em mesela Diyarbekir'de me çay çêkiribû. 30 sal, 32 sal em li vir in. Em bû 6 sal em hatin li vir kahvaltiyê me dest pê kir. Bi ser dawetê me me zekir yani li vir nuqsanî heye. Yani ew kî derva tên hem li vir zî kahvaltî rûn tê çêne organik çêne em hatin li vir ve çok şükür elhamdülillah pir xweş diçe yani. Başka cihê we heye? Diyarbekir'de heye. Merk ofîs Sanat Soğan bi as bi sê sane piştê Sanat Soğan. Diyarbekir'e. Diyarbekir'e herê. 32 sal li vir û 6 sal em li vir. Lê vî penêrê we û rûnê nivîşk hingivê we ê we bi xwe hûn çê dikin an hûn fabrîka tînin? Na ê me dostê me henin. Mesela Bingöl de hevalê me henin. Özellikle işte bêj vî yaxê ya. Ê ê biz ê bizika ê ê bizina ye spî ye. Ê gayina sa zer em dibin zer dibin zer e. Van penîrina zatî derbek tênin. Bo vî be şey petek bal. Vî petek bal em Bingölê tînin. Herê. Bala min herî zêde nan kişande. Tedî em Diyarbekirê ji nanê vî nanê re dibêjin açix ekmek. Hûn ji ku derê tînin hûn çawa muhafeze dikin vî nanê? Elhamdulillah çok şükür yek dostê me mecbûr got me got Anqerê de îhtac heye hatiye li vir Yenî Mahle Ertîkê de firin vekir ew da amnê em çawa bixwazin teze bi germî germî tên li vir. Ama nanê derbek. We nanê Diyarbekir jî aniye. Herê ka yê nabe zat nanê derbek nabe zat qaltî bi çê nabe. We gözleme jî hûn bi destê xwe çêdikin? Gözleme tabii em xwe çêdikin me dezge de nû dezge me vekir yani hezlûfxane ne. Em vedikin û zat gözleme jî me heye gözleme me jî du hebin. Yani hem sê çar çeşîd gözleme me kavurma, kaşar, toraqlî, Em dibên çend ê me özel me heye mesela toraq û û pîvaz û û maydanoz em tev dikin hem ew di vir dibin patîle li vir bû hatiye gözleme. Em derbek de va gundê me de em dibin patîle. Ama li vir bûye gözleme bu şey çar çeşîd gözleme me heye. Müşterî we memnûn in? Elhamdülillah ki ez ê bêjim memnûn nabe. Gerek müşterî bêje memnûn. Heya îro şikayet nehatiye. Heya îro bay tu mece dikî zaten çi ser masê de her tişt heye. Yani vana gîş organik in. Elhamdülillah yani müşterî memnûn in. Zaten îro cumartesi ye. Yani belki daha Bila daha dereng hebana daha baş bûn ama va müşteri li vir hen bûn müşteri pirs kin en emnûn ew müşteri bêje ez memnûn ez bêjim ka çawa bine ama îro heya îro şikayet nehatiye bu du sal ev îş dikim elhamdülillah yani bi dosta bi hevala yani kes tekê xwe têk tişt nabe meriv bi dosta tê ez îşter vî ez bêjim Bu çay sê çar sal ez Diyarbekir dim hem oda Esnaf ve Sanatkar Yönetim Kurulu de dim. Bu du sal ez ez Ankara'da Esnaf Türkiye Esnaf ve Sanatkar Federasyonu dîsa Yönetim Kurulu de dim. Yani bu çay em li vir in yani. Baş e, spas mala we ava ji bo ku me we kir mêvan destê we jî sax be Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be ez ji we re pir teşekkür dikim. Yani bi bi televizyonê we ve bi arnetê we de way dişte bi kara em canî yani danin. Bütün dostlarê me, hevalê me 81 ile de gîça selama xwe dikim. Bira em li vir in. Ew ki derva tên zî ez ê dîsa li vir im. Em ê xwedê bi avaltê me ve bûn ser çavê dîsa hatin. Afet be ji we re. Û vay misafir henin, müşterî henin hûn pirs kin daha xweş dibe yani. Spas mala we ava Xwedê Mala we zave ez pirsa dikim. Em her na em herin ba müşteriye hinek müşteriyê me hene li virê em ji wan jî bipirsin ji bina çi hatine vinê ji ku derê hatine. Merheba ji we re Nûrşî Can ve hûn ji ku derê hatine? Gelek spas dikim em ji Diyarbekirê hatin. Wexta em ji Diyarbekirê werin Enqerê Îllakî ji bona taştiyê û ji bona çayê em tên ba Hecî Nezîr û her daîm zî wexta em werin ew tama me ne heremê zî tê pêşiya me. Ji bona wî wexta em werin van derana îllakî em ê werin vira û vira bigerin înşallah. Herî zêde bêriya çi dikin? Yanî em taştî ji taştî çi xweş bibe qawirme meriv pir bêrî dike meriv Pênîr û rûn û toraqê me meriv pir ew dike û elhemdulillah wexta em tên vira zî wîya dîsa tê pêşiya me çunke em wexta werin deh roj panzdeh roj em van derana dimînin îllakî wî çaxê meriv dixwaze kî ji tiştê heremê bibe û meriv ji wana tam bike wê wexta em werin van derana zî ew tev pêşiya me de ne em tev kan ji wana bixwin ji bona wî vira Hema hema ciyê min ê dido ye. Yanî wexta em werin vira belkî adresa min a pêşî vira ye ez ê. Gelek spas Norşî can ve. Spas dikim Xwedê ji we razî be hurmet dikim. Em herin ba hevalê dinîka jî em ji wî bipirsin. Afiyet ve ji we rast. Hûn ji ku derê hatine? Bingölê. Ji Bingölê hatine. Ji bona Anqerê taştê bikin. Evet, mala mirova Anqarada bû. Ez her vila qaltî dikim. Taştê li gora dilê we ye? Efendim şey? Taştê li gora dilê we yanî hûn diecibînin, hûn memnûn in ji taştiya birê. Memnûn pir baş e. Pir baş e. Evet. Gelekî spas. Afiyet be ji we re. Xwedê ji te razî be, xêr hatin. Xwedê ji we re jî razî be. Merheba ji we re jî. Hûn jî bi xêr hatin, ser çavar hatin. Afiyet be ji we re jî. Hûn ji ku derê hatine? Diyarbekirê em hatin. Hûn ji Diyarbekirê hatine. Hûn li virê de? Ez erê vir arîm. Hûn li virê dimî? Erê be. Li virê dimî. Ez Ew. Erê hûn taştiya virê memnûn in? Erê ez pir memnûn im. Pir memnûn in. Erê. Taştê li gorî dilê we ye? Erê. Gorî dilê we ye. Erê. Çavê we neyşê Xwedê ji we razî be. Me îro we bir me îro we bir ba mala we we bir ba dayika we. Ji bo ku hûn rojeka betlana xwe xweş derbas kin divê hûn werin virê û di nava sohbeteka germ de hûn taştiya xwe bixwin. Belê Huseyîn? Alo efendim abi. Ya abi nasıl oldu ya? Çok şey oldu ya. Çok beğenmedim. Sağ ol sen de sağ olsun. Yo gayet güzeldi. Allah aşkına. Emin misiniz? Başta ben şey yapamadım ya.